Îro jî hinek alîkarî ji bo ziyandîtiyên topbaranên Tirkiye û şerê navbera wan û PKK'ê de têne belavkirin. Naîf Remezan nûçegihanê me wê li gel me be. Agahiyan li ser wan alîkariyan dide. Yanî Naîf li pişt we xuya dike selên xwarinê yan kartonên xwarinê yan alîkariyan têne dabeşkirin. Kê ev kartonane dabîn kirine? Çend malbat in yên ku ziyandîtî ne û li kî derê niştecê ne niha? Dildar ev alîkariya kompaniya kar bo xelkê navçeyê dabîn kirîne ku hezar selên xwarinê ne bo wan malbatên ziyandîtî bi ew gundên ku wekû gundê Kêste, gundê Çelkê, gundê Dişîşê, gundê Bazî, gundê van gundên dewrûberê yên sinûrî ku keftîne ber metirsiya şer û beşek ji wan aware bûne ku yanî 19 xêzanê gundê Çelkiya Krîstiyan û herwesa 26 xêzanê gundê Kêste awarê bûne ji gundê xwe hêlane falîkariya bo cara duwê ye kompanya kar de vî maweyî de yan ku beriya sê heftiyan jî careka din bi vî awayî xwarin bi ser xelkê van gundan dabeş kirin û ev e bo cara duwê ye ku hezar kartonên xwarinê ne. Nûnerê kompanya kar kak Mekî Hirûrî li vêre ye. Em ê hin pirsa arasteyî bikin kak Mekî. Ev alîkariya çil xwe digirin we ev e bo cara duwê alîkarî we dê berdewam bin bo cara duwê jî. İnşallah de her berdewam bû. Ev alîkariya bo van gundan ev gundê niha wezî wanî xirab bû û tiştê hişk in her kartonek têra heyvekê te heye teqrîben ev du cara mayînandin. Neqladî 500 karton bî vê neqlê ji 1000 karton in. Şêxbazî virê kirin bo vê mantiqê. û par jî virê kiribîn bîdayeta koronê jî teqrîben 700 kartonek virê kiribîn. İnşallah de her berdewam bin. Gelek spas kak Mekê Rûrî. Kak Haşim Tirwanşî berpirsê Lijna Kanîmasê em bizanîn kak Haşim ev alîkariya hîn bo kîjan xelkî zêdetir bi xwe digirîtin û ew xelkê cara dî wergirtî vê carê jî be maşê werdigirin. Li bera wê ki xêratina we dikin. Ji dil û can spasiya cenabê Şêx Bazî dikin. Xudaniyê kompanya Kar Group ku ev e bû cara sêyê ye. Wekî ez zanim ev e 2250 kartonên erzaqê bo xelkê vê deverê virêkirin. Dubare bi navê xwe bi navê Lijna Navça Kanîmasê spasiyeke bi peyan arasteyê cenabê wî dikin. Bo vê piştevaniya wî ya berdewam. Heqîqet meremş evan harîkariyê tenê ew e ku em gihînine wî xelkê hejar. Wî xelkê xweragir ew ê ku serera hemî van kawdanên nexweş de xwe ragirtî û gundên xwe neberdan. Hêviya me ji cenabê Şêx Bazî ew e ku ev harîkariyê tenê di berdewam bin. Dîsan min divêtin spasiyeke taybet arasteyê cenabê Mamekê Hirorî bikim ku rastî harîkar û piştevan e bo devera me. Kak Haşim, beşeke zor e gunda keftîne ber metirsiyê û yanî şer li hindav serê wan. Zorbeya xelkî maweyeke em li vêre dema ku nêzîk ve dibînîn daxwaza wan bi taybetî ji partî ye. Hîn wekû partî helwêstê we li ser van şer û pevçûn û aloziyên navçeyê çi ye li vê mintaqeyê? Tenê min divê dibêjime te em her dem piştevanê di xelkê xwe bûne û înşallah hindî ji me hatibît û ji me bihêtin em nahêlin ev gunde bihêne çolkirin. Çimkî ev eva nûke li deverê rê de tişteke ne li dûr ne li nêzîk me peywendî pê ve nîne. Gelek baş e. Haşim Turmanşî gelek spas bo te. Dildar yanî muxtarê gunda xelkê navçeyê li vêre bi hatîne bi taybetî muxtarên gunda ku ev xarine dê te radestî wan kirin pişt re ew diben bo ew gundên ku wekû Bazîv û wekû gundê Qomrî û ev gundê ser rêkê û ew gundên ku beşek ji wan hatîne valakirin em xelkê navçeyê werbigrîn. Mam merheba tu ji kî ji gundî we ger me behs bikê rewşa gundê we çawa ye? Ez xelkê gundê Bêşîlê me. Çawa ye rewşa gundê we ger me? Walla nizbatî çi bi tenayê be em Bi rehetiyê şerî. Walla ne tena ye. Têminayê tenaya rehetê nîne. Erê walla. Tirse gelek cihê tirsê ye. Em bi zorî diçîne gundî tîne li ser mesuliyeta xwe. Ê min hoyê nîne. Çiyayê raye Temîn nîne û bêminahî nîne û. Yanî top dewrûberê di gundî, dengê topa tête nav gundî. Top nagihin bes teyara gelek car remiyê diket. Teyara remiyê diket. Gelek baş. Belê. Gelek spas. Dildar, ev şerê ku maweyeke li navçeyê operasyona Çingê Birûsiyê Tirkiye li Zinara Kêste dest pê kirî niha agirê vê şerî gehiştiye hindek gundên din ên wekû gundê Serero, Edina û Dêşîşê ku li wêrê şer û pevçûn û bordimanên dijwar dihêne kirin. Yanî heta wekû şivê dî jî li wêrê Tirkiye bi çirî ew navçe tobaran û bordiman kiriye. Yanî ev e nêzîkî heftiyeke Ew navçe bi çirrî keftiye ber van bordumana û vî şerrî ku heta duhî pişta gundê Qumriyê li wêrê Tirkiye bi çirrî tobaran dikir ku gundekê serekî ye dikevîte ser rêka serekî ya Kanîmasê û Zaxo gundekê avedan e xelk tê de dijîtin û ev e jî yanî çawa beriya niha metirsî hebû vê carê metirsî zêdetir lê hatiye li navçeyê û li Cem xelkê navçeyê. Li vê re Mam Hesen eger bo me behs bike ev alîkariya yanî heta çend ew nehametî bi serê we hatîn dê boşayiyekê tijî ket ji wan. Bo wala eva ev alîkariya ji keke ya baş e teşcîek e. Ev e ji teşcîek e bo xelkê gunda û Xwedê xêra wan ji mezin kir şîrketkar gelmekî hirorî eva ev şûle dest pê kirî. Tenazil nekire ye hatî xwe li ber wiriya kiriye xudan û ev e çend car ev e du car e heta niha înan û harîkariya kirî û ev e teşcîe bo gunda hemiya teşcîeka baş e yanî xwe pê gundê pê xudan kevin. Gelek baş e. Gelek spas bo te. Dildar yanî ev aloziyê di navçeyê berdewam in wekî me amaje pê kir yanî her car ew agirê wê berfirehtir dibîtin û ber bi navçeyeka dî yan jî çend gundê dî diçîtin. Başe Naîf spas ji bo yê agahiyên ku te dan li ser.